Ev peyvînek taybet ya dengê Amerîka bi şewremendê fermandariya giştî ya hêza Sûriyaya Demokratîk Qesedê, Dr. Nasir Hacı Mansur derbeya leşkerî ya Amerîka ji rejima Sûrî re nirxat. Dr. Nasir dibêje ku pir mesacên siyasî di derbeya leşkerî de hebûn. Ne tenê ji bo Sûrî, lê ji bo Rûsya, Îran û hem ji bo dewletê din jî hebûn. Diriya Sûrî re gelek mesaj di vê derbê de hebûn. Mesaj ji bo Rûsya hebûn, ji bo nîzam hebûn, rejimê hebûn, ji bo Îran hebûn, ji bo hemî hêzê dinyayê geîdî siyaseta îdara Amerîkî nûh eva gava ewile cê tê avêtin û êdî wê dewam bike û meselet ciddî ne, hinek xetê sor hene, hundirê wan xetê sor, hundirê wan siyaseta hanê a genûh etîmad dike. Wê bi hemî ciddiyet serkar bike. Dr. Nasir dibêje ku bandoreke erênî ya derbeya leşkerî li ser projeya çareseriya siyasî li Sûriyayê heye. Herikandina meseleta çareseriya siyasî di hundirê Sûrî de bi şekleke pozîtîv ve tesîrayê hebe. Belkî hem rejîmê tesîr bike ji bo ge karîbê bêtir bi alî çareseriya siyasî bike, ancak eger mere bixwaze mesela çareseriya siyasî gişî nîqaş bike, bi rastî ez nabêjim wek vê derbê, lê pir guhertinê siyasî di muaskerê din jî digerek bêkirin. Ez Daiş Nusra wana muasker hesab nakim. Yani ev ge bin navê muaradê de bin navê opozisyona Sûrî dikar dikin, ew jî guhertinek ciddî ji war lazim e. Bandora derbeya Amerîkî ji bo rejima Sûriyayê gelo heta kîjan radeyê wê şerê li dijî Daişê bi bandor bike. Gelo Qesedê çawa vî mijarî dinerxîne. Ji xwe yani rêveberiya Amerîkî gotibû em ê meselê şerê li dijî Daiş û dijî terorê em ê xurt bikin. Ji ber wî hawî ev lêdana hanê heger mere fehm bike û gerek mere werê fehm bike, di çerçeveya êdî şerê li dijî terorê, şerê li dijî Daiş û Qaîdê û ez bawerim wê dema pêş de gelek yani rêxistinê din jî bigihêne û xusûsen eger ev nerîneke Amerîkî tirh dikin ji bo meselê ixwan Müslimî jî hesab bikin wek rêxistinek terorî, ez bawerim ev ya wê bandorê xwe yî pir pozîtîv bide ser rewşa Sûrî. Belkî hinek tişta zehmet bike, ancak guhertine geçe bibin jiwe ciddi bibin. Li ser pirsa go hata kijan radeye derbeya Amerîkî were li ber bikar anina çekên kîmawî bike di pêşa rojê de. Dr. Nasir Hacı Mansur dibêje go were bê girtin lê hin mijarên din jî bixwara anî holê. Yani ez were eşkere bêjim ev derba Amerîkî ji metalê şeîrat yani meselê derba kîmawî a xanşêxûn wana tecavüz dike armancê wê. Yani idi dibe idara Amerîkî ve daha aktif dibe mesela hane de ve xudan rolu bandor be. Ha şiber bi abi ne tenej bu şolandına silahi kimavi wana tenej ve bandora ku hebe jibu çareseriya siyasi bi tevaide ne tenej evji belki hinek denge tevazunat ed mantiqe tane tesir bike u hatta ser asta cihani de idi ev Amerîka آوری ملائم، آوری بدنگ، آوری آشتی خواز، آوری یعنی تنی دهنک مداخلات محدود بمینه ایدی وی اف مساجه یعنی هجای بالکشاندینه گو هیزا سوریا دیموقراطی قصده به داخویانی یک فرمی ایریش اکیماوی یا رژیم سوری لعدلبه شرمزار کر و دوز کر گو سوجدارین کمکوژیه به جزا درباس نبین. زانا عمر دنگ امریکا حسکه